Em nêzî sêyemîn ku sê tebaxê de fermana li Şengalê hatî pêkanîn di sala 2014 an de 11 sal sere derbas dibin. Îcar di nava vê fermanê de bi hezaran jin hatibûn kuştin heta niha çarenûsa hezaran zêdetir jî naye zanîn. Li gel wî na di meha tîrmehê de taybet 13 tîrmehê de li li Swêdayê jî heman komkujî hatin pêkanîn. Îcar hem berdevkên rêxistinên mafên jinan hem yên ofîsên zarokan hem jî berdevka Yekîtiya Êzidiyên Rojavayê Kurdistanê Hediye Şem û li gel wî na jî Seroka Ofîsa Mafê Zarokan ya Kantona Firatê Fatma Bozan derbarê vê yekê de dinirxînin. Dibêjin em tişta ku li sala 2014 an li Şengalê hatî pêkanîn û tîrmeha 2025 an de li Swêdayê hatî pêkanîn heman tişt in. Ango ên ferman pêkanîn û ê komkujî li Swêdayê pêkanîn Heman hişmendiye li gel wîna jî her du jinan banga rêxistinkirinê li jinan kirin. Berdevka Yekîtiya Jinên Êzîdî ya Rojava Hediye Şemo, têkildarî salvegera fermana li Şengalê û komkujiyên hovane yên li Swêdayê diqewimin ji Ajansa Jînhayê re axivî. Hediye Şemo, destnîşan kir ku divê ew fermana li ser gelê Êzîdî hate kirin wekî jenosîd bi awayekî fermî bê qebûlkirin. Em bêjin komxebat hatin çêkirinê ji rexê gelek xêrxwazê Êzîdiya ve ku vê fermanê em bêjin wekî yanî bêjin wekî jenosîd ser Êzîdiya hatî kirinê resmî bê qebûlkirin lê heta niha nehatiye qebûlkirin. Hediye Şemo diyar kir ku fermana 74 an bi heman ferasetê li Swêdayê pêk tê. Rojkanû derbas bê li mixabin me dît îro kesên ku ferman anîbûn ser gelên Êzîdî wekî DAIŞ bûn xwe guhertin cilê xwe guhertin derbasî berava Sûrî bûn ser jinê Elewî de dîsa jî kuştin, revandin, tarankirin, wêrankirin yanî heta giha şewitandina xwezayê yanî. Seroka Ofîsa Parastina Zarokan a li bajarê Kobanê, Fatmê Bozan jî bal kişand ser kirinên li Swêdayê pêk tên. Fatmê Bozan, diyar kir ku di her şerî de yên ku herî zêde zirarê dibînin jin û zarok in. Tê de întihakat pir çêbûn, jin lêdanî kuştinê bûn, îxtîsabê bûn, tehcîrê tehcîrê hane qesrî tê de çêbûn, zarok dûre xwendinê çêbûn. Û bi zata jî her êrîşek çê dibe fîetê hane ekserê ku bi taybet dererê dibînin ew fîeta jin. Fatmê Bozan piştgiriya xwe bi xelkê Swêdayê re nîşan da û daxwaza rawestandina van êrîşan kir. Em wek jinê ê Bakur û Rojhilatê Sûrî bi rastî em dûre Swêda in bes em bi wana re ne. Yanî her ehdasê ku li wê derê çêbîne ew kuştinê çêbîne ew teerudê çêbîye jinê hane ku teerude Îxtîsabê bîne, întîhakatê cesedî bîne, kuştinê bîne. Fe em bi wana re ne. Bi rastî em dûra wana ne, bes em bi wana re ne û em dixwazin va êrîşana biqedin, va herbana biqedin. Xwesteka me ku va herbana biqedin û milet.